لنیزیکی باجار کوبانی یه روجاوای کردستان شر جناببرا چکدارên رێخستنا دەوڵەتە ئیسلامیە رادیکال داعش دەرکەت دەما و گروپەکە چەکدارên بیانی دخواستن برەون تورکیایê. پێر هەفتê meha sisiyan 2015 گروپەک 10 کەسی ji çekdarên biyanî yê di nava Daişê de xwestin ku ji nava rêzên wê rêxistinê birevin û biriya Tirkiyeyê vegerin welatê xwe. Rewangeha Sûriyeyê ya mafê mirovan di daxuyaniyekê de ragihand ku dema ku wan her 10 çekdarên biyanî dixwestin ji bajarê Babê yê nîzîkî Kobanî û ser bi parêzgeha Helebê ve derbasî Tirkiyeyê bibin, çendê çekdarên Daişê rêgirî li wan kirin û ew girtin û birin girtîgehê. Li gorî ku rewangeha Sûriyeya mafê mirovan li ser zarê çavkaniyeke cihê bûye rêveguhestiye, her 10 çekdarên biyanî karîn baweriyê bi dadweriya şerî ya Daişê bînin ku rê ji bo reva wan ji girtîgehê veke. Dadweriya Daişê jî çekeza wan çekdaran û wan jî hewla revê ji girtîgehê da. Di dema ku wê grupa biyanî dixwest birevin, hejmarek ji çekdarên Daişê di rûyê wan de rawestiyan û şerê di navbera wan de derket. Ji encama şer 5 çekdar ji grupa biyanî û 4 çekdar ji grupa ku rûbirû bûyê wan bû hatin kuştin. Her 5 çekdarên din jî yên ku dixwestin birevin niha di girtîgeha Daişê li bajarê Babê de ne. Li gor ku tê pêşbînî kirin, dê ew rêxistin wan çekdaran jî gulebaran bike. Di her sê mehên dawî de jî ji sala borî de DAIŞ 120 çekdarên xwe gulebaran kirin, piştî ku hewla revê dabûn. Her wiha navenda ragihandina YPG di daxuyaniyekê de ragihand ku li Rojhilat û Başûrî Kobanî jî di 24 saetên borî de hêzên wan 5 û 3 çekdarên DAIŞ kuştin, lê 11 şervanên wan jî şehîd ketin. YPG ragihand ku li Rojhilatî Kobanî nîzîkî girêkan zan 40 û 2 çekdarên DAIŞ hatin kuştin û 25 termên DAIŞê ketin destê hêzên Kurdî de. Her wiha gelek çek û teqemenî jî hatin desteserkirin.